Ey pêxember, misilman pisyara hukmê meyê ji te dikin, vexwarin û kirîn û firotina wê. Û mey her tişteke yê eqlî bibet, çi xwarin bit yan vexwarin bit. Ew pisyara qumarê ji te dikin. Û qumar ew e mirov malî bidet yan bistînit, ev rêka serkeftina li ser layekê dî bê beramber. Tu bêje wan, xirabî û ziyanet mezin yêt dîn û dinyayê û eqlî û malî e di wê çendê de hene û mifa jî bo mirova tê de heye e ji layê wergirtina malî û hindek layê dî. Belê xirabiya wan e ji mifayê wan mezintir e. Çunkî ew mirovî ji bîrînana Xwedê û nivêjê ti dene paş û ker bo neviyanê e di nav xelkî de belav diken û malî pîc diken. Û ev rêxweşkirin bû bo heramkirina wan. Û ew pisyara te diken kanê ew çendê ji malê xwe bikene xêr. Tu bêje wan, ewa ji hewe zêde diket bikene xêr. E bi vî rengê aşkera Xwedê ayet û ehkamêt şerîetî bo hewe diyar diket. Da belkî hîn hizrêt xwe e di wî tiştî de biken yê mifayê dinya û axireta hewe tê de.